Kerem ke, çi derdê te heye? Tu ji kê re wilo dikê lan? Textor, ev nexweşiya min e. Ev te çi alîstiye wilo li te hatiye? Na, min tiştek nealîstiye. Wî girê din, zimanê wî jê kin, çavê wî lê me jî bialîsê. Tam tam, bi Xwedê wilo nakim, wilo nakim. Ha wilo, meyzê, Min şekirek ji te re nivîsandiye. Sibeha nîro êvar e tamam? Bielîse, bimje û dîsa bielîse. Dayê derkeve. Tu were, çi derdê te heye? Textor, Ji wextê ku tê bîra min, dinya li ber çavê min reş û tarî ye. Ez nabînim yaw, ez nabînim. Ka wî ber çavkî jêke. Îşlew bû rehnik. Ka bêhnê bikişêne. Ox! Niha bêhna ku te û min li vê dinyayê kişand eynî ne wilo. Tamam. Derkeve. Textor, ez çûme ba Hekîm û Loqmana derman nedîtin ji min re. Çi derdê te heye? Ka ez mezê çay vexwim ez çavê xwe derdixim. Ka çareke min bîn bibîne ka ez çilo çay vexwim yaw. Ka vexwim. Te dît? Em cara dua peqî. Ev tişt kîjan gundî? Ji gundê Çîkê. He nebêje nebêje. Diya min jî ji wî gundî ye. Wê vê gavkê êvarî min de xeyîdê. Ne gelekî, hema piçekî xwîna min jî na vî damarî de heye. Kevçik ji qedehê derxe û tu jî derkeve. Halo. Şeref çêbû. Ev rapora te ye ne wilo? Mizgînî mil te. Çi bû? Tê çêbe miradê kinê. Ay gelkî kêfa min ji wî re tê. Ez ê sûretekî xwe pê re kişînim. Ê textor ew ew ne rehmetî bû? Ne wilo.